Di mijarek din de û tevî ku li piraniya deverên Sûriya asawerên kevnare êdî tên wêrankirin û talankirin û grûpên bazirganîn asaweran welat dagîr kirine, lê Rojavayê Kurdistan heta niha şûnwar û asawerên xwe parastiye. Şer li Sûriya ne zindeweran ne suriştê ne jî avahiyan nas nake. Lewra şûnwar û entîkeyên Sûriya jî êdî bûne kavilên şerê dijwar di navbera hêzên rijêmê û hêzên opozisyonê de. Di vî warî de rêxistinên pêwendîdar wekî UNESCO diyar dikin ku şûnwarên dîrokî li wî welatî êdî wêran dibin û entîke jî tên talankirin, bi vê yekê kelepûr û dîrok û şaristaniya Sûriya ji nav diçe. Keleh û memleketên ku temenê wan bi hezaran sal e, bazar û bajarên ku di dîrokê de noq bûne êdî bi guleyên hawinan, bi top û bombeyan tên wêrankirin û mirovên ku ew şaristanî ava kiribûn êdî ew bi xwe wê şaristaniyê ji nav dibin. Armanc desthilat û kursî ye û encam jî wêrankirina Sûriya ye. Di destpêka bûyerên Sûriya de ev deverên kevnare û şûnwar û entîke yên wî welatî li derveyî nexşeya rejîm û opozisyonê bûn. Paşê ew dever jî ketin paxila şer de û çekdarên biyanî ku hatina nav erda Sûriya bi xemsarî wan şûnwaran wêran dikin. Bombeyên tankên rejêmê jî kevnariya wan keleh û bajar û kevnetoran dike armanc. Ev li aliyekî, lê li aliyekî din çete, grûpên bazirganên asewar û entîkeyên kevnare Sûriya kirine bazara kirînê û êdî şaristaniyeta bi hezaran sal Bi pareyek nan û fireke av û çadirekê ji bo malbateke aware tê firotin. Perestgehên ol û mezheban jî êdî dibin armanc û cax mezar û merqedan naparêzin, zengil û xaç jî nikarin kenîseyan biparêzin. Heleb ku navekî dîrokî ye li Sûriya êdî nûyê wê bûye kevn û kevnê wê hatiye jibîrkirin. Ji ber bi tenê kavil li erdê maye û avahiyên ku xelkê wî bajarî xwe pê paye dikirin, Êdî bi ser xelkê xwe de hatine xwarê û ji wan re bûye goristan. Rêketina Lahay ya sala 1954 an derbarê parastina kelepûran di haletê şer de êdî bi bêhna barûdê hatine şewtandin û ne îmzeya dewletê dikare rê li ber şewatê bigire û jiyana xelkê ji parastina keviran giringtir bûye. Bi tenê asewar, şûnwar û entîkeyên Rojavayê Kurdistanê Heya niha parastî mane. Di vî warî de rêvebiriya asawarên Hesekê cihê asawaran heya niha di rewşeke baş de ne li gor wê. Ev jî bi saya hevkariya xelkê deverê ku nahêlin aliyên biyanî û grûpên çekdar derbasî wan deveran bibin û rê nadin çi aliyekî wa şûnwarên kevnare û entîkeyan talan bikin, bi taybetî li Girê Moza û Leylên û Til Beyder û Til Erbîd ku navnîşana şaristaniyên kevnare ne li Rojavayê Kurdistanê. Niha jî û derbarê asawerên rewşa Sûriya bi giştî û bi taybetî ya Rojavayê, Doktor Farûq Îsmaîl mamostayê Zanîngeha Helebê li ser xeta telefonê ji Tirkiye bi me re ye. Dem baş Doktor Farûq. Dem baş, ehla we sehlen. Doktor Farûq, asawar û şûnwarên Sûriya wêran dibin. Ev yek bi berhevkirin, bi muqareneten digel xwîna bi 100,000 kesî ku hatiye kuştin, çi girîngiyayê dimînê? Çi girîngiya wê heye? Her du pev girêdayî ne. Rejîm însanê îro jî dikuje û ê bav û kalê me jî û şûnewariyê wa jî wa jî dikuje. Yanî dê rejîm ana ji bo mana xwe û dewamiya xwe li kesî li erdê nabîne, ne milet dibîne, ne gel dibîne û ne ew şînewarê û kulturê kevn jî dibîne. Ew ana bombe jê re ew derdê wînî mezin in. Em tu cudayê di nav wa nabînin. Rejîm me jî dikuje û tiştê ji ber bav û kalê me jî mane wa jî xera dike û hiltîne. Belê, Doktor Farûq, asawerên Rojavayê Kurdistanê dê çi rewşekê de yan eger zanyarî li cem te hebin tu ji me re bêjî. Her wiha gelo eger yanî karekî cidî neyê kirin bi nêrîna te ew jî nayên wêrankirin, nayên talankirin? Parastirina va şûnewara yan ev gerek çi mirovê bi dilê bi ser Sûrî û welatê yî ve ve bi gerek alîkarî bike gi ev tişt nebin. Lê mixabin ne îro ye û ne doh e ev çend meh e ev rejîmê han. Li camî nehiştine li Sûrî, kenîse li Himis xera kirine, sûka Helebê nî kevnî gi gelkî dolemend e û hêja ye û di cîhanê de bi nav û deng e, ew jî hemû şewitî û tiştik tê de nemaye. Yanî ev rejîm wextê bombê xwe davêje, davêje bê nanere bê li wê li kê keve, wê li ku keve, Ti ferqê tê di nabîne. Belê Doktor Farûq belê berdewam be. Milet tiştê karibe gerek bike dîwarê de. Belê Doktor Farûq tê gotin gelek grûp li Cezîrê giran vedidin û xirbanan dikolin da ku esawara derbixin û bifiroşin Tirkiya. Li vir pirsaram awa gelo çi ji tevgera siyasiya Kurdî tê xwestin da ku karekî bike ji bo parastina va esawaran û rê bigire li hember wan kesan, wan grûpan? Tevgera Kurdînî siyasî li herêma Kurda li Sûrî nikare tiştî bike ji ber ew bê rih e û bê can e û ne li ser nigê xwe ye, tevgerek meşlûl e weke em bi erebî dibêjin. Ew nikare tişkî bike. Lê gor em dibihîzin komin hene gi parastina gel dikin. Em texmîn dikin parastina gel, parastina şûnewarê bav û kalê wî ne jî gerek ew ku bi rastî parastina gel dixwazin gerek ku parastina va girê menî dolemend bikin. Girê Moza paytexta Hûriyayê yek ji bav û kalê Kurdan î kevn e. Yanî em naxwazin ki bibe cîkî sekenak eskerî, leşkerî û wê wekû neke wê xerabî tê de bibe. Em bi hêvî ki parastinê bikin lê em realîst bin ser erdê bi rastî tevgera kurdînî siyasî li Sûrî îro nikare ne tişkî ji şoynewariyê wêr bike û ne ji gelê wêr jî bike. Belê gelek spas bo Doktor Farûq Îsmaîl mamostayê Zanîngeha Helebê ku li ser xa telefûnê ji Tirkiye bi me re bû.